Belê, merheba ji wer. Ez serê sibê ji Amedê derketim û ber bi Çermûgê ve hatim. Niha jî li derdora gundê Çermûgê me. Lê li vir berfê dest pê kir û berfeke xweş jî dibare. Îca ez niha vedigerime Amedê. Hêvîdar im bê qeza û bê bela ez bigihîjime Amedê. Çimkî hûn dibînin Berf xweş dibare lê bira bibare lewre erd muhtacê vê berfê ye û baranê ye. De baş e xwe baş binêrin bê qeza û bê bela nava saetek û nîvî dûn de ez ê bigihîjime Amedê înşallah.